Ez hunermend Mehmûd Ezîz Şakir im. Ez bi dayik bûm li bajarê Dirbêsiyê 1950. Piştî wê em çûn Serêkaniyê. Em li gunda bûn yanî fetrak baş em man û wê çaxê min ji muzîkê hez dikir. Ez zarok bûm ez û birayê xwe min ji muzîkê hez dikir. Sê 63 de me ûdik ji xwe re dibirand û wek dibê hêdî hêdî yanî me ji xwe re gelka digot ûd tê çawa ûd şiva tê tembûrê naxwe me got wela ûd dest me ket. Hêdî hêdî ji sala 68 em çûn Serêkaniyê me mamoste Yusuf Barazî rehmetî nas kir bêbuhar. Ewê çaxê di civatkê mistira gişa got çi xweş e dengê te û vir di wir di. Wî got ne xweş e. Got got swarê xelkê tim peya yî. Yanî tu stranê alimê tu ê kê bêjî xwediyê wê heye. Min got sê de stranê min tune got ez ê bi te dim. Ewê çaxê sê stran da min. Gulîzarê, Şîn Burîhan Tildê Mircê Lêcanê, Xwarzê Mihemed Emîn Kîkî wê çaxê li Iraqê bû, ji eskeriyê reviya bû. Hat got bi herin îzahê. Mi Mehdî Salih dîtî, muzîe li cem Hellaq gotî, bi jêr gotî xalê min dengî xweş e hûn ê dengî bi ser jî gotî wa. Kîja însanê dengî xweş be wasite li Iraqê tune. Lijne heyî wê dengî fehs bike û helbestî fehs bikin û xuta bi ser ket em ê jêr bisecilîn. Û ramam çûn Iraqê. Sala 69 sê stran dam Yusuf Berazî, di 69 de çûm îzahê. Me sê stran secilin her sê jî bi ser ketin. Û piştî wê wek dibê yanî 63 de wek dibê ji pêka yekemîn me dest bi hunerê kir. Û piştî wê carê ez hatim îja em çûm Beyrûdê me em ser dosta û hevala em wek dibêje em me hevdû nas kir û wê çaxê me Kemal Şanbaz nas kir, me Mistefa Cima nas kir got em ê firqakê çêkin ji bo em îthbat bikin miletê Kurd miletek e ne yanî wek dibê te dî wan digot Kurd hemal in çiqal in yanî ne milet in. Îja me firqe çêkir me îthbat kir ku em miletek in em ne bes em wek dibêje nav mala şixulin ya ya wilo. Wê çax Firqa Seîd Yûsif hebû Newroz çêkiribû û ew Gulistan a Hemed Teyîb Tahir bû û me jî Firqa Serkewtin çêkir. Di wê fetrê de Ramadan Necim Omerî xortek navî Ebdulqadir wî anî cem got ev jî bajarê te ye ew jî wê têke firqê min got ser çawa. Piştî fetrak derbas bû me dest provê xwe kiribû. Xortê Amûdê gelek yanî bi me re muşareke kirin û heme şêx xwe anî cem me. Kemal Şanbaz got wela vayî ev jî hunermend dike, tembûrê dixe. Me got ele wisa ne. Û me wek dibê em bûn wek bira yanî. Min xanî ji wan kirê kir ji Remedanê cem Omerê û ji Hemed Şêxo re wê çaxê. Me heşt meh û deh rojan me prova çêkir û hefla xwe me li dar xist hejdeh meha 12971. Di bin reeta Serokwezîrê Serokwezîrê Libnanê Saib Selam wê çaxê. A di wir de yanî me mecdê xwe stend û wê çaxê re gihandin tune bû. Yanî bi vî şiklî şoret çêbû. Xortêk vedigeriyan Kobariyê, vedigeriyan Amûdê, vedigeriyan Qamişloyê, vedigeriyan Dêrikê. Ê diçûn û dihatin xortê ji xwe re di wir dişixulîn vedigeriyan. Sikatê kasêt bi xwe re tanîn. Û ew wê çaxê yanî nav vî şiklê çêdibû ema ragihandin û derkev ser televîzyonê û tu strankê û tu xwe tê Facebook tu bişêr wê çaxê tu nebû. Tê biwestê heta ku te navê xwe çêkira. Me navê xwe baş çêkir wê çaxê û wek dibêje ez îja di wan deh sala de ez ji Beyrûdê dihatim çûm Iraqê car tomar dikir. Her bi ser keta min du stran li wir tomar dikir. Ez vedigiram çûm Urdun. Wê çaxê me bîranîna Melek Hisên çêkir. Bes tarîx nayê bala min wê çaxê. Erşîfa min hîn li Urdunê elesas bê. Wê çaxê Melek Hisên Yûbîl Fiddî jêr çêkirin yanî 25 salî ser erş. Me Cemîya Urdunî Salaheddîn min ixtiyar kirin ew jî Kurd in û got em dixwazin em heflak mezin ji Melekê xwe re çêkin. Em kê bibin kê nebin min got walla ji Ferîd Atraş hez dikim ku hûn bibin wê gelkî baş be. Em çûn sekretera ew îstiqbala me nekir got Ferîd Atraş nexweş e nikare îstiqbala kesekî bike. Rabû min got min got ka em ê Wedî Esafî. Wedî Esafî û Mecdele wê çaxê û û keçik hebû navê Sîham Sifedî qîza Suad Mihemed. Me hefla kil dar xist munaseba Yûbîl Fidî a Melek Hisên. Piştî wê carek de em çûn Urdun, me Eid Mîleda wî çêkir. Carekê ez û Şêrîn em çûn. Me pênc me heflak li Zerqa çêkir yek li Emman me çêkir. Wê çaxê ew car firqa kurdî bû û reqs bû û def û zurne min ji Efrînê bir yanî me heflak xweşik jêr çêkir. Û Elîye Tûnsî anîbû, Mofeq Behcet anîbûn, hinek hunermend ji Xelîc anîbûn. Yanî Urdun gelekî ehemiyet dida fennê kurdî ew bi kurdî nizanîbûn ê pirê wan. Bes xwe isbat dikin û ji melekê xwe hez dikin û kurd in û ew jî ji kurda hez dikir. Ê fetrak baş yanî di van deh sala de min cewlê xwe çêkir û min xelas kir. Piştî wê îcarê Libnan xera bû. Libnan xera bû ez nema karibû şûra Libnanê. Navbêna Sûrî û û Urdun jî xera bû. Navbêna Sûrî û Iraq jî di 69 xera bû. Yanî sale 69 heta 79 dor 24 strana min di îzaeyê de min tomar kir û di do jî li Urdun firqa Urduniyê min tomar kir. Strana Gulînar û Perwan min li Urdun tomar kir. Ê ez mam baş kesî li li Sûrî. Yanî tu zanî wê çaxê muxaberat ne tiştê tu nefesa xwe bistîne. Me me nikarîbû em ne wa bikin ne wa bikin. Me ca ji xwe firqak çêkir û me stûdyok çêkir me stran secilandin. Me debirand yanî. Me gelek kasê jî pê seciland wê çaxê. Di not û çara de min strana ya re zor ji wan me bi stûdya me de yanî a xwe me çêkiribû min seciland. Ez jî zê baş me tune bû yanî îdare bû. Piştî wê Nazlîcan Ca Fuad gelkî ji fernana hez dikir û şuara hez dikir û ji hunermenda hez dikir. Ji zavê xwe re got dawa kir ji Mehmûd Ezîr çêk bera bê Ewropa ji rehmila ji xwe re çêk. Di sala 2000 carê cewla min dest pê kir ji ez derketim Ewropa. Derketim Ewropa û hevla çêkir Newrozê de û hevla tê wek dibê wek dibê civatê. û ehlê Amûdê Mehsiyan û yê Qamişlo û yanî Kurdê Sûrî bi Mehsiyan û her salê ji min re dawe çêdikirin û ez diçûm me hevle çêdikirin heta 2012. 2012 11 te dî Thewra Sûrî di Adarê dest pê kir û min jî îqama xwe dernexist û ji ez vegeriyam. Ez vegeriyam bas şikestî nema karim derkin herin vir ne bên vir. Ê piştî wê carê piştî vê thewra çêbû em çûn başûr û xaniyê me du me'melê me hebû xaniyê me hebû. Xaniyê me hat dizîn û ê mayî şewitandin xeradê me û du me'melê min jî çûn. Piştî wê sarûx li xanî ket da ket erdê. Ez bûm penaber. Du xanî min serê kaniyê çûn. Ez bûm du car ez bûm penaber. Ev 12 salê min ez li ez li Başûr li Kurdistana Iraqê me û vê carê carê min got ez ê vegerim welatê xwe. Bi rastî yanî çand û hunerê û şeba hevala ji min re texsîr nekir yanî camê re wek dê îstiqbalan bikirin got ser çava tu bê tu veger welatê xwe bi xêr û selamet. Uca xalî ji bir girtin û raxistin û înşeallah ez ê herim Kurdistanê û Başûr ez ê vegerim û ez ê îstiqrar bibim înşeallah li li Sûrî. Min gelek hevelat li Ewropa çêkirin yanî Ewropa giş min li bin guhê hev doxist. Hevelat û Newroz ji sala 2000 heta 2011 û ana carê tu bibê nebê piştî gam bû peraber êca teqelis ket mesela me û mamoste Hemd Elî jî rehma Xwedê lê bi wefat kir. Tedî ew ê ge piştgiriya min dikir di hunerê de jê wê min bû wek dibêje musteşarê min bû çû teqrîben salekê dikare bêje ama me fen Min nema kerî bistiraya piştî alê goyeqî ev halê dinyayê însan yanî xuta her însanek bi roja xwe dere û sedê strana jî hişt yanî çûna wî tesîr li strana nekir min ez jî min gelek stran ji min çêkirin. Bes tesîra wî li min kir nû cêwiyê bibû me şevdû hez dikir em biratiya me muxtelif bû ji a dinyayê giştî. Yara zor ciwan nazika bejn zirav dîma wê gule. Klî kirî av û xunav yara zor ciwan nazika bejin zirav Dîva wê gula klî kirî av û xunav Yan ku min didî bi çava dikir silav Yan jî disojî ji min gurçîk û xunav Yan ku min didî bi çava dikir silav Yan Ma tişkî bi hezanî heye. Tişkî bi hesanî heye. Ma wê çaxê wê çaxê ne ragihandin hebû ana ana xortê ana wê strankê wê têxin Facebook û îzaa wî cebûyî û bela bû bû hunermend û çû. Bes wê çaxê wa bû. Tê biçûa îzaa firqe wê wê gitê te bi ser ketaya çar insan rûniştî li te guhdarî bikirana helbesta te û dengê te û û helbestî wê biçûa nisûs Kîja ji wan çêpî bû, kîja ji wan biketa êdî jî pêr diket. Yanî gi bi ser neketa giştik diçû. Piştî te xilas kira. Lê biçû ay mudîrê îzaeja we li jinak banî eja li wê stranê guhdarî bikira piştî te bi koma muzîkê û bi endiz te xilas kir. Ew wê çaxê jê lê guhdarî bikir ka ji em biweşînin ya na. Te nas kir? Ne wela zê strankê bisecilî bi têxim Facebook ez bûm hunermend. Tê biwestiya heta tu bibe hunermend. Yanî tê bi bi dengê xwe û bi stranê xwe û bi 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 tiştê gi wek dibê ê welatparêz û ê serhezkirinê û ê heçî wek rengê strana tê bistira heta tu bi ser ketine. Çend sal dibûrîn va ez hîna li bindî Ew nazika go dil avêt ber kemendî Ew nazika go dil avêt ber kemendî. Alî derdorê miletê me tu zane ji wê çaxê hebû nixbak mezin yanî ji hunerê hez dikirin û îhtîram dikirin. Nixba mutheqef wek îhtîrama fen dikirin. Qismek jî digotin yanî huner eyb e yanî yek bistira teqrîben îtîbar dibû ji aşiqê yanî. Heta ca min bi arede kirin û ev çi ûd û ev çi çîk e û bavê min wê çaxê li temûrê dixist. Kalkê min çîk bû yanî şêx bû, şêxê camiyê bû. Digo guneyê yanî saz guneyê. Temûra bavê min dişkenand. Îca wexta min me dest re bi ûd kir, bavê min got ez ji wan ber dibere ji xwe re bere ji xwe re karê xwe bikin. Îca ez û Ustad Hemd Elî me dest pê kir hêdî hêdî. Piştê wê kemanek jî kir, ya bû ûd û keman. Û piştê wê jî me hêdî hêdî me firqe çêkirin. Yanî me hêdî hêdî hunerê kurdî me me pêş xist. Me ji asta tembûrê tenê derxist. Yanî berê giş tembûr bû. Ê me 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 xist me warekî meselen kurdîyon û nay û û kemanat û ne bes me tembûr tenê. Tembûr tenê tu bê nebê. Erê kulturê me yê û Bes di vê merê jî yanî hinek me gîtar sala 76 min gîtar derbasî strana Gulînar kir. Gulînar, Gulînar, te berda dilê min ar Gulînar, Gulînar, ez bo te bûm din û har. Yanî te çawa bi hereke bikire çûn û hatin û îhane û ev tişt bişta gelek hebû. Lê me me yanî me ew kopriya ji hesin me şikenan û em derbas bûn ji cîrên pişt me hêdî hêdî hesan bû ji wan re. Heta keçik a keçika koris bistira ya meselen bistira ya veya yanî wek tê bê hetîketî bû yanî. Ev wek tê bêjê xwe dihand yanî heyata xwe dihand wexta a bistira ya. Wê çaxê Gulistan bû, Şêrîn Mile bû, ev Perwîn ewa min re bû. Yanî ser tiliya dihate ji martê. Wê çaxê Gulbihar mesela em ê Nesrî Şêxwan hebû. Ev bûn yanî tune bûn hunermend xasen pîrek tune bûn yanî. Fen gelekî mujtemeyê me yanî texelif tê de hebû vê talî hêdî hêdî çêbû. Yanî miletê me çawa ji te re bêjim wek tê bê mal mala te nêzîkî firaxa re ji te hez dikir îhtîrama te keza vir di wir di bes meselen me yek xwest got birî wî distirê min nadinê yani min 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 distira neda digot em nadim birî wî yani birê min cama pê re bû Hemd Elî. Ê yanî ji xwe tesewur bike got pîrekê bixwaz bê vana aîlak distirê yanî wê çawa qîza xwe bidin wan. Sala 63 ya me dest bi hunerê kir, ez û mamoste Ehmed Elî Şakir birayê me. Ew wê çaxê ez nexweş ketim. Fehsa sefê şişa min nikarîbû teqdîm bikiraya. Wek nexweşîk nefsî min çêbû. Û giştika textora got divê hûn wî aciz nekin û wî neqeherînin vir de wir de ma tiştê wilo. Ji ez jî bi şikariya xwe ji muzîkê hez dikim û mamoste Ehmed Elî ji muzîkê hez dikim. Me li bilûrê dixist wê çaxê. Ya bavê wê çaxê bilûrik ji me re wistand li cenaziyê yekem û navî Ferec gotê bilûrikê zarokan bîne. Wê çaxê tê bîra min evê bilûrê dikran bû wereqakê ji Helebê ji me re anî wereqakê. Me ji xwe lê dixist. Û ji muzîkê hez dikir yanî me terega tanî me qutîk tanî me çê dikir me dikir wek tembûrê muhim yanî ji biçûkariya xwe de ez ji muzîkê hez dikim û muzîka jî wexta ku me dest pê kir me nizanîbû ku em ê bigihin astikê îzaa û televîzyon û ev tişta ne di ne di bernamca me de bû yani ne di armanca me de bû yanî hêdî hêdî ev tişta çêbû. Yanî wexta ku insan çêdibe muzîk pêr çêdibe. Û me nizanî û zehmetiya hunerê wê vî şiklî çêbibe ya wê milet qebûl neke ya ev tişt miştaya bes tevî ya wî jî me me da ser rêya hunerê û me berdewam kir. Mesela tesîra me bi rastî ji te re bêjim wê çaxê yanî ragihandinê kurdî tune bû ji xeynî îzaa Bexdê û a Yêrîvan. Me wê çaxê li kê guhdarî dikir, Mecîdê Herkî hebû, Birahîmê Doskî hebû, car Ehmed Arif derdiket, Meryem Xan derdiket, Gerapêtê Xaco derdiket. Em çûn mala cîranê me, yanî xwediyê me bexçe li gunda çêdikir. Me nanê xwe bi xwêdana xwe dixwar. Ne erdê me bû, me cem alemê, cem mala Hece Mal û cem mala Kerm û Kirîbê me file bû, me bexçe cem wan çêdikir. Wexta ku ji me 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 ûd kirî ji ecêmayê diman, ereba digot ev çî petêxê çî ve. Herekê xwe me dikirin yani nedîtine. Ez bi kêr tesîr bûm wê çaxê îzga Iraqê kêm derdiket a Êrîvanê carna derdiket. Ez bi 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 hunerê Kurdî Erebî ez tesîr bûm. Ferîd Etraş, Umm Kelsûm, Ebdulwehab, Avana ez bi vana tesîr bûm. Kurdiyet yani ne di mala min de bû, ewilî Kurdî ne di mala min de bû, min Erebî distira. Wexta ke em çûn em çûn serê kaniyê û mamoste Yusuf Berazî got got nexweş e sarê xelkê tu peya ye û tu got tu Kurd dişiba tu Erebî distirê. Te nas kir çawa? Got tu Kurd dişiba tu Erebî distirê. Û stranê min gotin got ez ê bi te dim û 69 jî em dest bi Kurdî kir. Heta ana. Wexta min distira ji ê vanê daweta ji xwe ritmeyê zêde dikir kirê daweta. Hunerê min wek bê welatparêzî bû, ser Kurdistanê bû, ser çemê Kurdistanê bû, ser çiyayê Kurdistanê bû, ser tebîeta Kurdistanê bû. Yanî ser kurdiyetê jî hebû, ser evînê jî hebû wek bîdayeta hunerê min mamoste Yusuf Berazî min got şeş stran dan min. Sê stranê ewilî piştî wê demaxa dil da min kelîmatê Cegerxwîn û û awazê Yusuf Berazî û Hebs û Zeda da min û Emandilo da min. Û piştî wê jî mamoste Hemd Elî wek kariyê xwe gihand min wê şaxê Zeynebê û Gewrê û Berdê Pirşêrînê û Gava me Eyd û Erefat û hêdî hêdî stran wek axê wek dibêje yanî mêrik Wek tê bê wek kariyê bi ser min derkir û me dest bi hunerê kir heta ana. Rewiya Xatir bixwaze. Gulîzarê û Rêwîyo. Gulîzarê bidayeta yekemîn strad îzaeyê di tomar kir Gulîzarê ew ya şoretek mezin stend û Rêwîyo. Heta niha jî ev bû 50 salê wê di guhê alemê de ye. Rêwî ca me Hemd Elî wexta çû eskeriyê û vedigeriya digiriya. Îca digoya dê ma ez derim sefer belek. Ez derim du me sê meha ez vedigerim. Ê digola ew dilê dê yî. Ê got dilê dê ma ez derim du me sê me ez vedigerim. Ê got her rêwiyê xwe dê bi te re. Wexta got her rêwiyê xwe dê bi te re ev bû ev bû wek dibê bingeha strana rêwiyo. Di her rêwîyo Xwedê bi te re. Rêwîyo, rêwîyo, xatir bixwaze. Ê me ez ne mulehenim yanî min çend stran ji xwe re çêkirin yanî wek tê bêje bi Şehmedemîn kî kir bi xwarzê xwe bi çend stran min telhîn kirin. Ew yek ew jî jin e distira û Hemedemîn kî kî xwarzê bibû. Strana ew jî jin e Seîd Yûsif dayî ê di giştik min jê re çêkirin wî kelîmat ê wî bûn. Min jî dor teqrîben 20 stran re min çêkiriye. Bes bi 20 stran me re nabe hunermend mamosta Ehmed. Mamosta Ehmed Elî Behr bû dor 340 stranî çêkirî. Û stranî ê pirî jî nêzîkî guh in. Alim ji ber xwe ve alimî xwarzê min cem me bû nuqta me koma buhar çêkir şew di rot û di duwa de. Xwarzê bû birazê bi giştik tev li me bûn Ebû Zeyd bû çaxê Silêmanê Necar bû Silê navê çi ye Ebû Zeyd bû evana giş yanî bi firqê bi me re bûn yanî alîkarî me Kurdê serê kanî û Erebê serê kanî em giş bi tifiq bûn bi hevdû re me hevle çêdikirin me firqe çêdikirin. Îcar vê tarê me koma buhar çêkir, bi rastî jî deh 12 azif wê çaxê li gor Cezîrê yanî em lepik bûn, em heqo bi serê kanê kes têtir nebû, em hindik bûn. Bes me komik çêkir, komik ser mistewa Cezîrê me çêkir. Heft keman tê de bûn. Yanî birazê min giştik li ûd dixistin, Seîd Kîkî bû, Îsa Kîkî bû, Selah Kîkî bû, Ehmed Emîn Kîkî bû, Mustafa Xalid bû, Lizgê Xalid bû, Ednan Xalid bû, evana giş xwarzê min in. Hisên Şakir bû birazê min. Evana giş di firqê de yanî alîkarî dikirin û azif bûn yanî. Me koma buhar çêkir bi xurtî yanî û me stûdyo jî li malê çêkiribû. Ja ê wek dibê necme yanî nexwazê bo birazê me û ji te re got Ebû Zêd bû, Silêmanê Necar bû, Mehdî Birî wî bû, Xidir bû. Navî çi ye? Birahîmê Yezîdî bû, birayê wî Elo bû. Evana giş li kemanê dixistin. Ev giş li kemanê dixistin. Yanî tiştekî serkeftî bû gelekî. Gelekî serkeftî bû. Gelek firqê ê, gelek komê ê ê daweta çêbûn. Belkî pêş şeş kom Ebû Zêd û û xeyrî û xeyrî û xeyrî yanî gelek kom çêbûn komê daweta. Ji xeynî ja ê me ê wek dibê ê hunerê. Min got Ehmed Elî Şakir bi nisbe ji min re wek cihê wê min bû. Çar sala ji min mestir bû. Bes wek cihê wê min bû. Yanî wexta ku ez ser stranê sekinîm û diseciland û ew ser gotinê disekinî kesrak fethak dest wa dikir. Hewa bikiraya direyihî min û ev stran ser ket. Yanî wek misteşarekî bû. Stran ser tebeqa min çêdikir, qerarat û cewabat tê de hebûn. Yanî gelekî serê xwe bir dêşan û stranêk çêdikir. Yanî yanî erê hene gelek mitqelidîn bes wî tiştêk ez dibêjim her kes nikare wê ya bêje. Yanî mesela stranek ez dibêjim yek çiqwa xweş bike nikare wek xwediyê xweş bike. Û însanê hunermend ti carî şexsiya wî neyê ewdandin. Yanî kî dengî xweş bike û wek wî bêje jî Bes şexsiya hunermend nayê tawîdkirin. Efwan Omîd, Omîd Silêman, Omîd ew jî me re bû li tebûrê dixist. Esfa wî di tebûrê de xerîb û ecîb bû. Yekemîn bû. Û di kemanê de jî xwarzê bi lezgîn ew muzîk tewzî dikir. Verya dor. Titkî here Dizam çi Bi stranek ser wê çêkir û Ehmed Elî jî stranek di do çêkir û gelka stra û ser Efrînê çêkir û ser Şêgalê çêkir. Yanî çi bû berê di ser Kurda çêbûye mamosta Ehmed Elî stran ser wê çêkiriye. Tu kevirkî rake lazim stranek Ehmed Elî di bin de be. Me teqsîr nekir mamosta ji ji çi yanî wek dibê. Bêtarê bi serê Kurdan hatine stran ser wê şêwî ji Helepçe dakev heta Kobanê û Efrîn û û Şîngal û Serê Kaniyê û Girê Spî û yanî tiştê ji me hat me texsîr nekir bi rastî jî. Ê em çi bikin qedera me Kurdan ev e. Ev bû 100 sal em bindest in û hîn jî bi dijmin dev ji me bernade. Me Serêkanî ne Serêkanî em tenê a miletê Serêkanî a 78,000 insan e. 70-80,000 insan e. Wexta vegere wê alim vegere malê xwe em ê gişt em serkeftî bin, em ê kêfa me yê bê, bajarê me yê vegere, dixaniyê min lê ne. Bay çawa kêfa me neyê? Ew welat wek dibê bajarek vedigere, ma ne malik vedigere. Yanî xewnik ji me re Serêkanî û Girê Spî û Efrîn vegere. Efrîn cem me hîn êşayê girantir ji a Serêkaniyê li eno zeytûnê wê çûn, tehde gelek li wan hat, darê wê hatin jêkirin, xûkîtî ji wan dixwarin. Serêkanî tiştê nemabû yanî ev malê wan dizî, tiştê wan dizî, sînaa tiştê wan dizî bes tehde li Efrînê hat bêtir Serêkaniyê. Û ez nesîheta min ji hunermendê Kurd re ge folklor Misrê me re xera nekin, yanî ritmeyê wê neguherin, ge nikarim bêjin ne şertê stranek ez nikarim bêjim ez nabêjim. Folklorê Kurdî pê neyê lîstin, yanî folklor muqedes e û em giş wê em ji wê kaniyê vedixwin. Û kîjan hunermend wexta gi dest bi hunerê bike heta ê daweta min ji xwe re arşîvekê hêdî hêdî çêke ew ê jêr bimîne. Ê daweta pere têr û derin.